Li cade û di nava bazarî de hawlatiyên Herêma Kurdistanê bi giştî û yên Duhokê bi taybetî dixemgîn in ji ber erdheja Tirkiye û Sûriye. Li her çayxanekê û kafeyekê xelk li ber şaşên TVyan e da ku dawî zanyarî li ser qurbaniyên erdhejê bizanin û soz û dilîniya xwe didin diyarkirin çunke piraniya qurbaniyan li deverên Kurdnişîn in li Tirkiye û Sûriyê. Sala 1988 wextê Enfala me Kurda li Kurdistana Iraqê rabiye ve me nedît kes li me bî xudan saroxê kêmyayê ta bide me tayara li ser me de borandin û wextê me di qesta dewleta Tirk kirî li hidûdî dewleta Tirkî û şe'bê Tirkî bi Kurd ve bi Turk ve bi Zaza ve hemî hana me hatin. Vêrê fere yanî em bi taybet harîkariya wan xelka bikeyn ew ê li Bakur ketîne ber ev zilzala wek babetekî însanî ev çende berçav werbigrîn bê ferq û cudayî bê hizirkirina hêrvo û hêve yanî bê hîç babetek ku di mejiyê me de bît. Jinek ji Kurdên Sûriyê penaber e li Duhokê kar dike, hevxemiya xwe bo xelkê qurbaniyê li Sûriyê dide diyarkirin. Şiûreke gelek nexweş in û ev tişt bi xelkê Sûriyê hat leno ev bû 10 sal bêtir bi herbê de yanî bi herbê û ev meşakilê ê çêbû yanî heta erd cî bi wan xedir kir yanî ser haletê ew tê de bi fiqir û cû û yanî halet gelek mesat e. Ez hêvîxwazim ji xelkê me bila li bîra wan neçî 88 koça milyonî ku gelekî xwe li me kire xudan. Ez daxwazê ji xelkê me dikin harîkar bin gel da ew jî birayê me ne. Ez serxweşiyê li wan dikim ew zelzela ku li wan çêbû ew bi serê wan hatîn. Hêjayî amaje ye. Roj bi roj qurbaniyê zêde dibin û pêdiviya wan bi hemî rengên harîkariyê ye. Lewran cemawerê Herêma Kurdistanê bang dikin her yek li dîv şiyanên xwe dê harîkar bin bo vê karesatê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.